1000 FM, keeping you up to date with the latest news and current affairs from around the world. Stand by for the next program, broadcasting in Kurdish. Êvar baş, guhdarên berêz û hêja li her derê wîn guhdara me dikine bo pêşkêşkirinî bernameya Kurdî ji radyoya 2000 FM li Sydney Australya. Niha jî êwa û raporekî taybet li ser konferansa nifiskarê Tirkî navdar Smaîl Bêşikçî. Roja Yekşemê konferansa nifiskar civaknasê Tirkî navdar û dostê gelê Kurd Smaîl Bêşikçî tev Serokê Weqfeya Bêşikçî Îbrahîm Korkmaz û Roşîn Aslan li navenda Sydney cî girt. Konferans ji hêla sê ciwanên Kurd, Sam Baban, Hewkar Palanî, Zîlan Hoşyar ji Komeleyê Ciwanên Kurd ya ku konferans amade kiribûn hate vekirin û xêrhatina milet hate kirin û bi sirûdê Ey Reqîb konferans hate vekirin. Piştî gotara Îbrahîm Korbaz û Roşîn Aslan ya ku bi dirêjî behsî maf û demezrandina Weqfa Bêşikcî kirin, dûra Îsmaîl Bêşikcî gotara xwe pêşkêş kir. Arkadaşlar her şeyden önce bir soru sormamız gerekiyor. Yani Kürt sorunu diyoruz, Kürdistan sorunu diyoruz. Nedir Kürt sorunu, Kürdistan sorunu nedir? Biradera pêş hemû tiştekê me demê ew muşkile kewa muşkiley Kurdekan çi ye lê bipirsîn. Çi ye kêşey ême, kêşekanî ême çi ye? Kısaca şudur arkadaşlar. Kürt sorunu, Kürdistan sorunu 1920'lerde Milletler Cemiyeti döneminde Kürtlerin ve Kürdistan'ın bölünmesi, parçalanması, paylaşılması ve Kürtlerin bağımsız devlet kurma haklarının gasp edilmesidir. Sorun budur. Berêz Smaîl Bêşikcî bi dirêjî behsî gelê Kurd ji dema Şerê Cîhanê Yekem û dabeşbûna Kurdistanê ji şoreşa Şêx Seîd, Qazî Mihemed, Şêx Mehmûd û Mela Mistefayê Barzanî kir. Bêşikcî got, Zor welat li cîhana me hene ku hêjmara wan kêmtirîn nîv milyon e xwedan welat in, lê Kurd bîtirî 40 milyon in bê welat in. Yıla yakın bir zamandır çözülemeden günümüze kadar gelmiş bir sorundur. Ew muşkileye, ew kêşeye sed sal e berdewamî heye û heta êştaş hatiwe. Bu süre içerisinde ve bunun öncesinde Kürtlerin verdiği şehit, yani bu mücadele sürecinde Kürtlerin verdiği şehit sayısı çok büyüktür. Pêştir wekî êstaş heta êstaş ew şehîdanekî Kurd taybetî jimarekan yekcar zor e. Çok ağır bedeller ödenmiştir ama buna rağmen bir kazanç, bir kazanım yoktur. Belam derbarê qurbanî zorî dawa, belam heta êsta qazancekî diyar niye. Arkadaşlar bugün dünyada nüfusu 1 milyonun altında olan belki 40 devlet, belki de 50 devlet vardır. Nüfusu 1 milyonun altında olan. Êstaka li katî لەو کاتی ئێستا لەنێو دنیادا کەوا ئەوانەی کە ژمارەیان ژمارەی نفوسەکانیان کە لە ملیۆنێک کەمترە زیاتر لە 50 دەوڵەت هەن. Kürtlere bakıyorum. Bêşik jî berdewam kir û got pêwîst e Kurd ji xwe bipirsin bo çi ta niha bê welat in. Kurdan zilm û zordarî dît û pêwîst e vê yekê bidine ber çav û tecrîbeyên kevin ji bîr nekin û helwêst û malê xwe biyekin û bercewendiya netewî bidin ser bercewendên hizbî. لە 50 دەوڵەت هەن. Kürtlere bakıyorum. Yakın Doğu'da, Orta Doğu'da en az 50 milyon nüfusu vardır. Kürtlerin 50 milyon nüfusu vardır. Ama niye bir kazanç yoktur? Bu mücadeleye rağmen niye ortada bir kazan, kazanç yoktur? من کە سەیرەکەم تەنها لە ڕۆژهەڵات و ڕۆژئاوا نزیکەی بە هەمووی پێ 50 ملیۆن کورد هەیە، باشە بۆچی هەتا ئێستاکە هیچ شتێکیان بەدەست نەهێناوە؟ Arkadaşlar örneğin 28 üyeli Avrupa Birliği işte Estonya, Letonya, Litvanya, Slovenya, Slovakya böyle devletler var. Nüfusları 2 milyon, 3 milyon arasında değişmektedir. لە یەکێتی ئەوروپا ئەوانە ئەندامن لە یەکێتی کۆمەڵی ئیسلامی ئەوان ئەندامن لە نەتەوە یەکگرتووەکان. E Şimdi Türkler bu kadar büyük bedel ödemişler, bu kadar ağır bedeller ödemişler. Niye bir kazanç yok, niye bir kazanç yok, niye Kürtler örneğin dünya uluslar ailesinin eşit bir üyesi değil? Dünya uluslar Beşikçî li riya wergêr herwa berdewam dikir û digot ku pêwîst e Kurd ji bîr nekin ku Saddam Husên li wan çi kir. Beşikçî digot ku hîro ji hikûmetê Iraqê bihêz bibe wê Saddam Husên bîtir li dij Kurdan bikin pêwîst e Kurd vê yekê bizanibin. insanlığa karşı suçlar, jenosit, insanlığa karşı suçlar. Kürdistan tarihinde bu da var arkadaşlar. Örneğin 1919, 1919 Beşikçî her tim di gotarê xwe de bal dikişand li ser ku pêwîst e Kurd ji xwe bipirsin bo çi ta niha bêwelat in, bo çi heya na welatê wan tune li vê sedsala 21an de zor welat hene ku jimara wan bi sed hezaran xwedan welat in bo çi Kurd bêwelat in. کە دژ بە کورد کراون ئەو هەموو جینۆساید و ئەو هەموو کوشتنی کوردەکە تا ئێستا کە ئەو لە ساڵی 1919 کە لە چارچە کیمیا بە کوردەکاندا کرا. 1980'lere geldiğimiz zaman Güney Kürdistan'da Saddam Hüseyin Kürtlerin Gudên berîz ev beşin ji gotinên Beşikçî. Beşek bû ji gotarên Beşikçî li konferansa li Sydney. Gudanê berêz bêguman İsmaîl Beşikçî ciyakî xwe yî taybet heye di nav dîroka gelê Kurd de û li her tim wê Beşikçî ciyê xwe yî birêz be. Li dema Beşikçî behsî maf û hebûna gelê Kurd li Tirkiye dikir û li dema ku li Tirkiye nav û hebûnê Kurdan bi her hawî qedexe bû, Beşikçî digot li Tirkiye miletek heye navê xwe Kurd in, pêwîst e mafê wan bihête danîn. Li wê demê de zor Kurdên Tirkiye nediwêr bûn bigotane em Kurd in yan şerm dikirin bigotane em Kurd in. Beşikçî dengê xwe bilind dikir û bi dehan sal dihate zindiyankirin ji ber ku digot Kurd hene. Gelo kesên wayên mîrxaz wê her tim cihê rêz û hurmetê bine. Kesên wa wê her tim di nav rûpela dîroka gelê Kurd de wekû kesên camêr û dost bihêne binavkirin. Lê li vir ez dixwazim bêjim cihê dilxemgînî ye li bajarekî wekû bajarê Sydney ya ku dibên bîtirî 10 ta 15,000 Kurdên hemî beşan heye bi tenya cihê dilxemgînî ye ku 200 kes beşdar e wê konferansa Beşikçî bûn. Çimkî kesên wekû Beşikçî li dahola tu partiya nade. Beşikçî her tim siyaseta behsa siyaseta Kurd ya netewî dikir. Beşikçî her tim behsî pirsa netewî ya gelê Kurd dike û ev yeka jî ne li meraq û siyaseta zor partiyan e. Beşikçî dibe ku dixwaze ku hîro dewleta serxwebûna Kurdistanê çêbe. Beşikçî her tim bal dikişand ku Kurd ji xwe bipirsin bo çi bêwelat in, pêwîst e malên xwe biyekin, berjewendiya netewî her tim bidine ser berjewendiyên hizbî. Bêguman gotinên wa yên Beşikçî li meraq û siyaseta zor partiyan nê. Cihê dilxemgînî ye ku li bajarekî wekû Sydney bi tenya 200 Kurd beşdar bûn. Hin halên partiyan jî beşdar nebûn. Lê em ji kûraniya dil da kesên wekû Beşikçî. Spas dikin kar û xebatên wan e bi rûmet wê her tim di nav dîroka gelê Kurd de bimîne û nifşên Kurd, cîlên Kurd yek li dû yekî wê bêşik jî rêzê lê bigirin. Gotin birêz beşek bû li gotarên Bêşikçî li konferansa li Sydney. Herwa Bêşikçî konferansek li Zanîngeha New South Wales jî pêşkêş kir û li Melbourne jî wê beşdara çend konferansan bibe. Şivan Perwer. Yekî ava kim ez ê ji xwe ra Ji bîr bikim hemû kul û kesera Yekî ava kim ez ê ji xwe ra Ji bîr bikim hemû kul û kesera Çiqas bêjim tu gul nemînî Tu jî bîra kêf delal hemû Çiqas bêjim.